Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Temaşevan û guhdarên Bûyer FM, silavên Xwedê li we bin. Ez Mela Ebdulkerîm, rojane ez bore me gel bernameyê we Çirûskên Rojiyê Wemedat Remedaniye. Kesê li me temaşe dikin li ser îzgeha Bûyer FM, Radyo Bûyer û yê li me guhdar dikin li ser pêla FM 103.5 ê bixwazê tevlî me bibê ser nemra erdê 429 101 ê diriya WhatsAppê re bixwazê tevlî me bibê ser nemra 093 82 80 81 4. Yê li me temaşe dikin ji dervî welat ser weşana zindî hûn karin diriya komentekê re telîqekê re hûn ê pirsa xwe bişênin em ê bersiva we bidin inşallah teala. Aniha beriya derbasî mijarê bibin navbereke kurt ez li we vegerim. Temaşeber û guhdarî Bûyer FM, Xwedê Teala rojiya we qebûl ke, ev roja înê, roja nehê Remezanê. Em wilo wilo em ber bi nîvê ewil ve teqrîben înşallah çend rojek men em ê bikevin nîvê di duwa de înşallah teala. Xeleka me ya îro ji exlaqê ku Îslamê nehiya min jê kiriye navê dibêjin el-îftîra û el-buhtan. Teyb îftîra û buhtan bi kurmancî çi ye? Em bêjin bêbextî. Bêbextî em yanî bi bi kurmancî em bêjin bêbextî bi erebî navê îftîra û buhtan e. Taban îftîra û buhtan gelekî nêzîkî darûyan e. Haşa nê xuluqê darû ew taban darû berî niha em serê şexilî ne. Îftîra û buhtan Bêbextî û darû çi di çi de digihin hevdu? Ino edem mutabaqet el xeber lil waqi. Ino tiştê ku dibêjin û waqi ne wek hev e. Fe ji ber wilo yanî ev tişt muşterek e di qebîne darû û bêbextiyê de. Dibêje el kezib edem mutabaqet el xeber lil waqi we yekûnu fî heq el nefs. Ew însan darûa dike. Ema bêbextî li xeyrî xwe dike. Yanî buhtan û îftîra, dibe el îftîra yekûnu fî heqqil xeyr. Ne di heqê yanî ne însanek yanî naçe bêbextiya li xwe nake. Welakin li xelkê dike. Fe ji ber wilo dibe îftîra el kezîbu fî heqqil xeyr bîma la yertadîhî. Yanî haşa darûa li yekî bike û ew tişt yanî pê nerazî be yanî. Û dibêjin yanî azîmul kezib, el îftîra dibêjinê de azîmul kezib yanî ji darwê xerabtir e bêbextî. Tarîfa buhtan gotine gotiye îxtîra'u qediyetin la esle leha. Bêbextî çi ye ku te tiştekî bixulqênê Heqîqet wicûd jêr nîne. Fe yanî weke bêkenû te ji cem xwe te derxistiye, te îxtîra kiriye. Fe heta gelekê ulema gotine di şer'ê de gotine bêbextî ji darûyê xirabtir e. Çima nê? Dibê ji ber ku darû Îslamê di sê ciha de semihandiye. Di haleta Sulhê de niqebîna di doa jev xeyîdî bin tu herê yanî tu darwa bikê tu bêjê vî herê cem vî na tu bê wela filan kes dixwazê bi te re wer lev werê bes tirseyê ku tu wî vegerênê dixwazê werê cem te herê cem êdî bê wela filan kes yanî ew jî dixwazê werê wilo wan nêzîkî hev dikê yanî heqîqeten tiştek yanî herdûka tiştek jê re negotiye fe evna dixwazê sulhê bikê Darû di vê haletê de çêdibe. Darû di haleta herbê de, wextê ku tu bikevê êsîr bikevê nav destê dijmin de, di herbê de, ew ti melûmatê xelet bidê wan e, weke hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye El herbu xud'a, ev jî çêdibe û darû navbera jin û mêr de, yanî no bi çilo bi xweşî, yanî bi dilxweşî, dilê hevdû xweş bikin bi tiştekî ku Yanî medhê hevdû bikin, wesfê hevdû bidin. Welew ew sîfet tê de nebin jî yanî dilê wê xweş bike weke dibe cibran xatir. Ema buhtan û îftîra û em bêbextî ew qet'an çênabê. Heger darû di sê ciha de Îslamê semihandiye, bêbextî di cihekî de jî nesemihandiye. Ji ber ku buhtan û îftîra û bêbextî evna ji kebaira ye. Fe alimek ji ulemayê misilman e dibêje, dibêje dibê buhtan bêbextî çi ye? Dibê ellezî yuwacihu bihi sahibehu ala wechî ma ala wechil mukaberetî lehu. Yanî tê dikeve wechê wî de, miqabilî wî de û dibêje te wilo kiriye. Yanî keno xwe mestir dibîne ew xwe yanî heta ku sulta wî na mestir bê ino mesûlê wî ye di wezîfê de ew di cihkî de weke dibê dereca wî bilindtir e fe were mubaşereten bê ku bisebtêne bê ku biheqêne bê tu wilo kiriye ew tu wilo yî ev ne Ev bêbextî ye û Xwedê qebûl nekiriye û Pêxember eleyhî selatû weselam nehî jê kiriye. Qurtubî, Îmamê Qurtubî dibêje, dibêje bêbextî ew e, En testeqbile exake bi en teqzifehu bi zenbin we huwe minhu berî. Yanî tu gunehkî dikê sikurayî de û ew jê berî e. Yanî wilo nekiriye. Fe ayetê Xwedê Teala gerek ayetê Quranê de Xwedê Teala behsa bêbextiyê kiriye, gotiye, ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين Dibê kê ji wê zalimtir heye? Ew kesê ku bêbextiya li ser Xwedê bike û daruwa bike. Ew li daruwê li heqiyê bike, ew heqiyê li daruwê biqelibêne. Lemma caa eleyse fî cehenneme methwen lilkafirîn yanî ke'enno wîna bi birexê yanî wel'iyazû billah ev bêbextî exlaqê kufaran e ne exlaqê mu'minan e, ne exlaqê misilmanan e. Ew însanê bêbextiya li xeyrî xwe bike, roja qiyametê wê zanibe ku Xwedê Teala wê muwaceha wî na bike, wê Xwedê Teala wî darî bi wî kesê ha bike. Ew kesê ku te'de lê kir, zulm lê kir, bêbextî kir sikurayî da, wê Xwedê Teala wê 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 heqî jê bistêne. Fe însanê mu'min yanî wextê ku gotin Pêxember eleyhî selatû weselam got El-muslimu yesriq qale ne'em. Belkî însan muttar bê, belkî bi hacet bê, belkî ji birçîna diziyê bike. Gotinê de yekzib got qale la. Yanî diziyê bike belkî, heta di rîwayetkê de yeznî got belkî şehwa wî zorayî bir. Yeşrebul xemr hinka eqlî ji rê bir vexwar. Emma yekzib qale la. Yanî wextê ku darû çênabe fema baluke bêbextî, yanî bêbextî ji darûyê mestir e. Xwedê Teala dibêje, Wellezîne yu'zûne el-mu'minîne wel-mu'minat biğeyrî mektesebû feqed ihtemelû buhtanen we îthmen mubîna. Ew kesê ku zulmê, eziyetê li mu'mina dikin, li misilmana dikin, li xelkê dikin, çê nabe yanî heta wextê ku ayet behsa mu'mina dike, eziyeta mu'mina bê, ne mana wê ino xeyr mu'mina çê dibe yanî tu bêbextiyê li wana bikî. Kî bê? Dijminê te bê. Xwedê Teala dibêje, Wela yecrimennekum şene'anu qewmin ala ella te'dîlu i'dîlu huwe eqrebu litteqwa. Yanî însanek neqebîna we de dijminatî heye. Ew ne ji dînê te ye, ew ne ji miletê te ye. Tu rabê tu zulmê lê bikî, ew tu bêbextiyê lê bikî. Ev na qet'an çênabe, Xwedê Teala qebûl nake. Wellezîne yu'zûnel mu'minîne wel mu'minatî biğeyrî mektesebû yanî ew tişt nekirine, feqed îhtemelû buhtanen we îthmen mubîna. Îzen buhtan dibêje ew buhtan ew ew darûya ku tu ser yekî bikê wextê ku tu muwacehayî bikê feqîr û bimînê ecêmayî weke dibê medhûş dimênê yanî ev tişt hûn tu bi ser min de diyê de tu dibêjê mûlo kiriye yanî ew bi xwe dimênê ecêmayî ino zanê ku tiştek ji vana li cemê nîne û nekiriye feqîro fe rabê bê bextiya lê bikê ew e buhtan dibêjê ku te El-kezib ellezî yubhîtu sâmi'ehu ew yudhişuhu we yeteheyyer. Feqîro dibêne heyir yanî subhanallah. Dibê huwe efheşul kezib. Ji hemî darûa pîstir e buhtan. Xwedê Teala gotiye pêxemberê xwe aleyhî selatu weselam gotiye ya eyyuhellezîne âmenû efû efwen ya eyyuhennebiyyu îzâ câekel mu'minâtu yubâyi'neke alâ ellâ yuşrikne billah Şey'a ve la yesriqne ve la yeznîne ve la yeqtulne ewladehunne. Wela ye'tîne bibuhtanin yefterînehu beyne eydîhinne we erculihinne wela ya'sîneke fî ma'rûfin febayi'hunne westexfir lehunnallaha innallaha gafûrun rahîm. Xîtab ji Pêxember re ye aleyhî selatu weselam dibêje, dibê, Ya eyyuhen nebiyyu, heger mu'mînat, Pîrekê misilmana mu'min hatin cem te, mubaye'a te bikin, berê wextê ku hinek dihatin dibûn misilman, mubaye'a pêxember dikirin aleyhî selatu weselam. Yanî weke dibê tewbe sûnd xwarin ino ser riya Xwedê û pêxember bin û ser riya Xwedê û pêxember yanî neçin. Fe pêxember aleyhî selatu weselam destê xwe dida zilama, musafeha bi war dikir û mubaye'a bi war dikir. Ema yê pîreke bê musafeha yanî mubaye'a ji wa distand. Yanî ino ketin bin seha ebayê Îslamê de. Fe heger mu'min hatin cem te, got em ji şerîka ji Xwedê re çênakin û em diziyê nakin û em zînayê haşa nakin û em kuştinê nakin, zarokê xwe nakujin. Bi mana ino berê yanî zarok dikuştin, ew keçik sax didefinandin, ve îzel mew'ûdetu su'ilet bi eyî zenbin qutilet. Fe yanî Xwedê Teala Gotiye Pêxemberê xwe aleyhî selatu weselam, gotiye mîthaqê û ehd mubay'ê bi war bike, soza ji wa bistêne ku ji îro pê de ve ve ceraime û ve ef'alê pîs nekin. Me'elesef ser sîrete yanî qetlil ewlad îro em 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 di esrê elesas qernê 20 û em ketine qernê 22 de heta aniha Qernê 21ê heta aniha hinek hê zarokê xwe dikujin. Ev ev isqat el ecinne bi şeklekî ana bûye ji ber ku ti sebeb jî nîne yanî ti sebeb nîne. Ulema îtîbar kiriye wextê ku rih pê hatibê îtîbar kirine qetl nefis. Wextê ku rih beriya çar heyva rih pê were hinek ulema Fetw dane wextê ku daruret hebê. Ulema textor bêjin bê wela ev ne meselen te'dê wê ser dê çêbikê ew te'dê ser yanî te'dek wê heye sebebekî muqne heye ilmiyen tibbiyen hingî yanî fetwê beriya ku rih pê werê. Beriya yanî 120 rojî timam bibin. Emma piştî hingî ku rih pê hat çê nabê Teht ey zerî'a yanî bi çi sebebê çê nabê. Xwedê Teala dibêje wela ya'sîneke fî ma'rûfin febayi'hunne westexfir lehunne Allaha innallaha gafûrun rahîm. Îmamê Se'dî tefsîra xwe de dibêje dibêje dibê yanî îftîraî bêbextiya nekin neqebîna xwe û zilamê xwe de. Ew neqebîna xwe û xelkê de jî. Ji ber wilo Xwedê Teala gotiye, Wela wela ye'tîne bibuhtanin yefterînehu beyne eydîhinne we erculîhinne wela ya'sîneke. Yanî sewan ew bêbextî, meselen pîrekek xîlafe ket neqebîna wê û zilamê wê de. Rabe bêje bê wela mesela li cem qadî bê wela te'dê li min dike, wela li min dixist, wela ez mehrûm dikirim. Ana em dibihîzin li Ewropa xaseten ev tişt çê dibe yanî haletê wilo em dibihîzin. Ji ber ku xîlaf kete neqebîna jin û mêr de û daîmen qewanînê Ewropa daîmen li salihê pîrekê ne. Fe wê ê meselen ew sosyale bê çi ye wê ê tedexulê bike Wê bêjin wela wê bêbextiya kê skura zilam de. In wela zilam li min xistiye. Zilam meselen te'de li min kiriye. Zilam meselen zulmê li min dike. Fe qewanîn ew çi bêje qanûn jê bahwer dike û fe ev heger ku pîrek wilo bike ev bêbextî ye. Û roja qiyametê wê Xwedê Teala hîsabekî esîr te re bibîne. Û wextê ku dawa vê ceberdanê bike ji bo sebebekî ku nîne weke bêbextîkê kiriye û ser esasê wê ne dawa berdanê bike, Pêxember hiskin çi gotiye aleyhî selatu weselam, gotiye, Eyyuma imra'etin se'elet ba'leha et-talaqa min gheyrî ma sebeb fe inneha la teşummu ra'ihatel cenneh. Ew bêhna cinnetê nake, ew pîreka ku dawa berdanê ji zilamê xwe bike ser esasê bêbextiya û ser esasê ku tiştek weke tibê sihet di gotina wê ne de nîne. Pêxember jî aleyhî selatu weselam dibêje dibê inne min a'zemil fîre dibê. Fira ji îftîraê ye, ew jî ji bêbextiyê ye yanî. A'zam el-fira yanî tişt bêbextiya herî mezin innu en yunsebe el-weledu ila ghayrî ebîhî yanî ew yedde'îye reculu ila ghayrî ebîhî xwe yanî bavê xwe inkar dike dibê ez Layê filan kes im, ew kurê filan kes im. Xwe dinesibêne ji zilamkî dî re, ji bavekî dî re. Ew yuriya eynehu ma lem tera. Ew yanî dibêje min dîtiye û nedîtiye. Ew dîtin sewaen xewn bê wele sewaen heqîqet bê, şiyar bê. Her du haleta de çênabê yanî en yuriya eynehu welem ma lem tera. Yanî bê wele min dît, min bi çavê xwe dît. Ji xwe evna şehadet zûr a, evna Pêxember gotiye aleyhî selat we selam, Men lem yeda qewle zûrî wel emelî bihî fela hacete lillahî fî en yedaa taamehû we şerabeh. Ew kesê bêbextiya dikin û darûa dikin, yanî dibêje pê Xwedê Teala ne bi hacetî tu xwe birçî bikê û tu xwe tî bikê. Yanî Ti haceta Xwedê di wê birçîbûn û tîbûna te de nîne, wextê ku ti ti bi rojî û ti rabê va bêbextiya bikê, şehadetuzzûr wel emele bihî, ev exlaqê ne baş, bil esl yanî di Remezanê de û di dervî Remezanê de her du ka de Xwedê Teala herimandiye. Fe ti tê men'a xwe ji helalî dikê, xwarin û av bil esl helal e, ti xwe ti men'a xwe jê dikê, ti rabê ser heramiyê bifitrê. Fe en yuriye eynehu ma lem tera. Wek me gotî sewan di heqîqetê de bê yanî şiyar e ew bêje wela di rabê dibê min filan xewn dîtiye. Yanî ji bo ima xwe bidê xuyakirin û ji ehlê Xwedê ye ew meselen tişt nabikê sukura hinka de fe çê nabê di xew de bê wele bi rastî bê Bêje, bê min tiştek dîtiye û ew bi xwe heqîqeten nedîtiye. Ew yeqûle ala Resûlillahî sallallahu aleyh ve sellem ma lem yequl. Tiştekî, xeberekî ser pêxember bêje aleyh selat we selam, hedîsekî û ew bi xwe heqîqeten yanî his nekiriye, ew zanê ku ne hedîs e. Emma carna hinek meselen hedîsekî dibêjin, Eqwal in ew cumle in meşhûr bûne ino hedîs in, meselen ser Remezanê gotiye ewweluhu rahme we ewsatuhu mexfira we axiruhu itqun minen nar. Evna ne hedîs e. Fe yanî bêje wela wî his kiriye ino hedîs e, dibêje pêxember wilo gotiye aleyhî selatû weselam ji nezanî ima yan cehlen yanî nevegirahaya eslê hedîs fe got yanî wextê ku nizanibê guneh ser nîne. Emma ku teqesud bike Ku yanî bi qestî ke darwa ser pêxember bike aleyhî selatû weselam, pêxember aleyhî selatû weselam gotiye men kezebe aleyye muteammiden felyetebewwe meq'edehu minen nar. Yanî keenno wextê ku tu bi darwa qesden ser pêxember dikê aleyhî selatû weselam tu dixwazê bêbextiyê bikê. Pêxember aleyhî selatû weselam wextê terîfa xîbê de gotiye mijara xîbê de wextê me got ku el xîbetu zikruke exake bîma yekrehu fî xiyabihî ku tu behsa yekî bikê bi nebaşî di xiyaba wî nade. Fe gotin ya Resûlallah araeyte în kane fîhî got în kane fîhî ji xwe heger ew tiştê de hebe feqed îxtebteh bû xîbet we în lem yekun fîhî feqed behetteh Yanî te bêbextî jî lê kir. Behetteh minel buhtan. Îmamê Fudeyl dibêje taliya zeman dibê qewm qewmek tê yanî ew ê yanî bêbext in. Eyyabûne eyba ji xelkê re çêdikin. Fehzerûhum feinnehum eşrarul xelq. Naam, leyse fî qulûbihim nûrul îslam we hum eşrarun la yertefi'u îlallâhi lehum amel. Emelê wan hinek hene heta belkî nimêj dikin, rojî bigirin, Quranê dixwînin, zikir dikin, welakin ev tiştê hanê kir, yanî di fikra we de ino wella ku emelekî baş kir, maneto Xwedê Teala wê lê bibûrê. Na, Xwedê Teala Sûreta Kehf de gotiye, Qul hel nunebbi'ukum bil exserîne a'mala ellezîne dalla sa'yuhum fil heyatid dunya ve hum yehsebûne ennehum yuhsînûne sun'a. Dibê ez bêjim we kî ne ew ê diçin xesaretê roja qiyametê? Got kî ne ya Reb? Got ew ê ku emelê ne baş dikin û di fikira we de emelê wan e baş e. Şeytan tê emelê we ji we re dizeyînênê. Yanî wê bêbextiyê bike û fetwekê ji xwe re dibîne ji bo filan tiştî. Di bin çi zerî'ê de bê çênabê bêbextî. Seyîdna Abdullah ibn Umer dibêje, kurê Xettab, dibêje dibe El-buhtan en teqûle fî exîke ma leyse fîhî. Tu behsa yekî bi tiştekî bike ew bi xwe tiştek nîne li serê. Ew tiştê ku dibêje heqîqeta wê ne nîne. Fe enwaê îftîraê çi ne? Enwaê îftîraê sên çar newê îftîraê hene. Newê ewil el-îftîra alallah azze we cel. New'ê didowa el-îftîra ser Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû weselam. New'ê sisiya ew jî muteelliqe bi her dike ve tu werê ayetê ew hedîsê tu gorî mesalihê xwe bê ilm bê tu li gotina ulema vegerê tu ayetê û hedîsê gorî hewa nefsa xwe tu bifesirênê. Ev jî bêbextî ye. Te bêbextî li ser Xwedê û Pêxemberî kir eleyhî selatû weselam. Û new'ê çara ji xwe ew ne bêbextî ser xelkê. New'ê ewil bêbextî ser Xwedê Teala, Xwedê Teala gotiye, Wemen azlemu mimmen iftera alallahi keziben ew kezzebe bilheq. Kê ji wî zalimtir heye ew kesê ku bêbextiyê li Xwedê Teala bike. Ew dibêje dibê Xwedê gotiye û Xwedê negotiye. Ew ji cem xwe ayetê weke carna hinek ayet nizanin ew hafiz nekirina dibê Xwedê wilo gotiye. Çê nabê. Bêje bê mena ayetekî yanî mena wê tu zanê mena wê bêje. Ema tu bê qalallah tu Xwedê gotiye û tu ayetekî bixwênê ku ew ayet Quranê de nîne yan te kelîmatê wê ayetê texeyirandin ev bû bêbextî ser Xwedê Teala. Welew bidûnî qesd bêjî ya baş tu bêjê mena ayetê Ayetê wilo gotiye. Emma nebêje Xwedê wilo gotiye. Xwedê dibê we îza fealû fahişeten qalû wecedna aleyha âbâena wellâhu emerena biha qul innallâhe lâ ye'muru bilfahşâ eteqûlûne alallâhi mâ lâ te'lemûn. Yanî bêbextiya li Xwedê dikin. Dibê wextê ku fahîşekê dikin, tiştê ne baş dikin, dibê me wilo dît bavkê me wilo dikirin, bav û kalê me wilo dikirin û Xwedê emrê me pê kiriye, Xwedê gotiye me. Haşa ev na bêbextî ye. Qul, Qul innallaha, Qul ji pêxember re ye aleyhî selatû weselam, bêje wa ya Muhammed, innallaha la ye'muru bilfehşa, eteqûlûne alallahi ma la te'lemûn, hûn ser Xwedê Teala tiştê ku ilmê we pê nehatiye, ilm ji wir nehatiye, hûn bêbextiya li Xwedê dikin. Fe yê new'ê di duwa îftîra bêbextî ser Pêxember eleyhî selatû weselam, Pêxember gotiye eleyhî selatû weselam, Men kezebe eleyye muteemmiden felyetebewwe meq'edehu minen nar, ê ku bi qestîka bêbextiya ser Pêxember bike eleyhî selatû weselam, bê Pêxember wilo gotiye û Pêxember negotiye eleyhî selatû weselam. Fe Pêxember dibêje eleyhî selatû weselam, Kesê ku darûwa li ser min bike, men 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 kezebe aleyye fela felyelijin nara la tekzibu aleyye fe innehu men kezibe kezibe aleyye felyelijin nara wê derbasî agirê cehnemê bê wel'iyazu billah. New'ê çara Taban new'ê siya me got ku yanî ayet û ehadîsa gorî hewa xwe bifesirênê ne wek meqsedê ayetê û hedîsê, ew na jî bêbextî ye new'ê siya. New'ê çara ew bêbextî ser xelkê, ser mirova, ser insana. Dibêje Xwedê Teala wellezîne yu'zûnel mu'minîne welmu'minatî bixeyrî mektesebû feqed îhtemelû buhtanen we îsmen mubîna. Yanî bêbextiya li misilmana dike, li insana dike bê ku ew tişt heqîqet bê, rast bê, fe ewna feqed îhtemelû yanî raştine gunehekî mezin. Teyb tişt yanî esbabê îftîraê bêbextiyê çi ne? Ji ku dê bêbextî tê? Bêbextî tê carna ji netîca in wele xîlafek ketine qebîna te û meselen şirîkekî te de ew hevalekî te de ew yanî dostekî te û hûn jev başqe bûn wele fikrê we ne yanî ne fikreke Tu hizbekî ew hizbekî dî ye, yanî tu miletekî ew miletekî dî ye, tu rabê bêbextiya li wana bikê, ew li wî nabikê. Ev na dibê sebeb carna îxtîlaf ew teferruq û tehezzub ev meselê wilo dibine sebebê bêbextiya. Ya diduwe teassub ji fikrekî re û teqlîda bi koratî. Tu bide yekî. koratî fe yekî muxalifê ra'ya te bê tê rabê bêbextiya tê lê bikî. Carna sebebê sebebê bêbextiyê mesela heq huqdê ye, hesed e, kerahiyet e, yanî tu hij yekî nakê tê rabê weke tu bê tê bêbextî kê lê bikê. Ew meselen em bêjin weke tu bê teqrîreke keydî tê pê hildê ji bo xatirê tu wîna biêşênê. Û serê hemû va esbaba ewel şî ji ber ku dînê însan zeîf e. Ew însanê ku bêbextiya dikê yanî yan dînî nîne yan dînî gelek tenik e. Yanî muraqeba Xwedê li cemê nîne. Wek me gotî însanê misilman zanê ku Xwedê Teala muraqeba wî bikê, wê Xwedê Teala wê muhaseba wî dikê roja qiyametê wê heq jê bistênê ew na ti carî derwa nakê. Febere ê Ê ê îftîraê dikin, ê bêbextîya dikin, bere zanibin kes in menbûz in, kes in Xwedê hijwa nekiriye û li cem îbada menbûz in, kes in yanî bêhtir bêhtirî bêhtirê sîfatê wan e nêzîkî sîfatê kufaran e û ê muşrikan e û ê munafiqan e, ew sîfatê wan ne ê mu'minan e û ê bahwermendan e. Teban Bêbextî ser hemikê heme kesî hatiye kirin. Ser Xwedê hatiye kirin, ser wek ana ayetê Quranê, ser pêxembera hatiye kirin, ser eshabê pêxember hatiye kirin eleyhî selatû weselam. Heta ser pîrekê pêxember hatiye kirin eleyhî selatû weselam. Yanî me îttîhama diya me Aîşa nehat kirin bi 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 haşa bi fi'lil fahîşe û Xwedê Teala beraeta wê ji ezmana peya kir di Quran Quran pê peya kir beraeta wê ne. Yanî munafiqa xwest bêbextiya bikin, dixwestin derbê li pêxember bikin bidin eleyhî selat we selam fê bêbextî haşa kirine sukura pîreka wî nade. Wellezîne caû bil ifkî usbetun minkum got ew ji we ne yanî nav we de ne. Ew munafiq bûn ew kesê ku yanî ifk hadîsetil ifk marûf e ku bêbextî ser diya me Aîşa kirin û ew ne yanî efîf bû û Es-Siddîqetu bintu Siddîq radiyallahu anha ummehatul mu'minîn bû ridwanullahi aleyha. Çîrokek dî dibê carekî ehlê Kûfa, ehlê Iraqê bi şekil am yanî daîmen meşakil û belabil weke bê belbele di nav wa de hebû. Fe dibêje ehlê Kûfa gilhê waliyê xwe kirin. Waliyê wa kî bû? Waliyê we sehabiyê Pêxember aleyhî selatu weselam û xalê Pêxember bû Seyîdna Se'd ibn Ebî Weqqas. Digotine di Ebû Îshaq. Fe gilhê wî kirine gotiye wellahî yanî heta gotin ku nizanê li mêşkê. Yanî bisewirênin hevalê Pêxember aleyhî selam û xalê Pêxember aleyhî selam û bi sala Li pey li mêş kiriye, dibê gotiye wele nizanê li mêşkê. Yanî li vê derecê. Fê Seyîdna Umer, di wextê Seyîdna Umer de bû, dibê rabû Se'd rakiriye û Emmar ji war şiyandiye. Dibê Emmar ibn Yasir ji war şiyandiye û zilamin pêr şiyandine gotiye ka her ji mir biekidin ev mesele çima va bêbextiya li Se'd dikin. Se'd ibn Ebî Weqqas dibê wextê ku çûne dibê çûne gelek camiya gotiye wellahî yanî mêj ji mêja wî xweşiktir me nedîtiye û baştir me nedîtiye û ya me li pêşiya me li mêj kiriye. Elmuhim dibê çûye nav qebîlekî de camîke we hebû yek rabûye yanî elesas wê şehdebûnê diddê wî nadê dibê dibê la yesîru fisserîye yanî şehdebûnê diddê Se'd dê wela yahkumu bil-adl wela ya'dilu fil-qadiyye. Yanî bêbextî gelek kirine sukura wî nada, sukura Seyîdna Se'd de. Fe Seyîdna Se'd dibê mustecabû de'wa bû ku Xwedê Teala duayê îcabet kir. Fe sê nifir lê kirin. Goya heger ku ti darovan bê ew ê bêbextî lê kirin. Go Xwedê Teala emrê te dirêj kî û feqîriyê bi ser te de bênê û fitnetê bênê pêşiya te. Dibêje piştre ê ku dîtine ew zilam kor bûye dibê ev birhê wî ne mwê wî ser çavî de peya dibûn hingî bi emr mezin bû yanî û di feqîriyê de li şar ame heta xelkê weke dibê gezek nan jêr tavêt û dibê bi wê xitiyariya xwe ku keçik didîtin taarudî pîreka û keçika dibû. Yanî fitne Xwedê Teala anî pêşiya wî ne, Xwedê Teala dua Seyîdna Se'd îstîcabe kir, çima? Ji ber ku bêbextî li Seyîdna Se'd kir. Taban dibêje dibê asarê asarê bêbextiyê çi ne? Asarê bêbextiyê gerek ê bêbext zanibê ino A'zam el-curm we el-zulm, zulmîtî û cerîma herî mezin ku te bêbextiya til însanekî bikê. Xwedê Teala dibêje, Femen azlemu mimmen iftara alallah. Femen azlem, kî ji wî zalimtir heye û kî ji wî mucrimtir heye? Ew sifatê wana ê bêbext bêhtir nêzîkî ê sifatê kufara û muşrika û munafiqan e, ne sifatê mu'minan e. A diduwa Dibê sifeta çi însanekî kafir bêbextî ye. Dibê Xwedê gotiye Innema yefterîl kezibe ellezîne la yu'minûne bi ayatillah. Ew kesê ku îmanê bi ayetê Xwedê Teala nayênin, baweriyê pê nayênin, ew in ê bêbextiyê dikin. Emma kesê mu'min ti carî bêbextiya nake. Ve ulaîke humul kazîbûn Xwedê gotiye. A dî jî dibe sebeb însanê ku bêbextiya bike, ew bêbextî dibe sebeb ku hirme, mehrûm bibe heta ji hîdayeta Xwedê Teala. Xwedê Teala gotiye, Femen azlemu mimmen iftera alallahi keziben liyudillen-nase biğeyri ilm, innallahe la yehdil qewmez-zalimîn. Xwedê Teala ew kesê ku zulmê dikin û te'dariyê û bêbextiya dikin, Xwedê Teala wa hîdayet nake. Ji asarê bêbextiyê jî ku ewna we roja qiyametê wê hîsabê wî na gelek Xwedê Teala wê hîsab pê re bibînê. Pêxember dibêje eleyhî selat we selam, Men nûqişel hîsabe uzzib, ê ku Xwedê Teala hîsab pê re bibînê wê wî biezbênê. Fe Xwedê Teala gotiye. إن الذين وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون. Wê roja qiyametê Xwedê Teala pirsê ji wa bike, Ew kesê ku bêbextî dikirin te çima ew bêbextî kir? Te çima însanek zalimand? Ya me ji bêbextîkê ya me weke dibê serî tê de çûna, ya me dibê ji bo bêbextîkê ya me mal xirabûna, ya me ji bo bêbextîkê elaqat neqebîna malbata de û efrada de qut bûna. Fe bêbextî em bêjin îftîra û buhtan yanî xuluqekî gelekî nebaş e. Xwedê Teala dûrî me û we tev de bike. Eger pirsin hebin em ê. Talîqa de yanî hinek gazina dikin dibêjin divê ev mewqifê hanê bi mer çêbûne yanî zulm li me bûye û halatin wilo çêdibin yanî di mujtema de Fî ba'd zelemûnî ba'd yanî ev ne teban zulm e, Xwedê Teala navê kiriye zulm ev bêbextî û yanî roja qiyametê wellahî Xwedê Teala wê muhaseba wana bike. Xwedê Teala wê yanî wa bênê miqabilî hevdû bêje. Wê bêje ya Reb ê mezlûm wê bêje ka heqê min ji ê zalim bistêne. Ew roj yewme la yenfe'u malun wela benûn illa men atallaha bi qelbin selîm wê rojê Tişt yanî tu nema karê mewqif biselhênê. Tu nema karê ne tu pera ne pere hene û ne dolar heye û ne euro heye. Me'elesef yanî fe însanekî ku bêbextî li yekî kiribê îro mecal heye. Îro el-yewme amelun la hisab we geden hisabun la amel. Îro emel heye hisab nîne. Hisab Piştre ye. Emma roja qiyametê hîsab heye welakin emel nîne. Fe însan te bêbextî li însanekî kirbê, te tiştekî wilo îftîra, buhtan te li yekî kirbê, here îro li dinyayê ber te bisamhênê û heqî na lê vegerêne, beriya ku te herê rojekî yanî tiştek feydê nadê te illa tê hesenatê xwe bidê we, heger hesenatê te nemênin Tê rajê seyîatê we û tê rajê gunhê we, weke ku Xwedê Teala gotiye, Weleyehmilunne ethqalehum we ethqalen ma'a ethqalihim weleyus'elunne yewmel qiyameti amma kanu yefterun. Ew wê Xwedê Teala wê ji we pirs bike, wê we muhasebe bike. Fe neselullah Xwedê Teala em ê îro xeleka xwe bi dua dawî bikin. Allahümme. Bismillah, elhamdulillah we selatu we selamu ala Resulillah. Allahümme ya Rabbi tu bi heqê zat û sîfatê xwe kê, tu bi hurmeta Muhammedin el Mustafa hebîbê xwe kê, tu xezeba xwe ji me dûr bikê, rehma xwe li me bikê, me ji ezabê qebrê û fitneta saxbûnê û mirinê û ji ezabê cehnemê eymen bikê, li vê dunyayê xweşikatî û başî bidê me, Tu hifza me şerê cin û ins û şeytanan bikê, li ber mirinê eymana me qayîm bikê, di heşrê de me fêdkar nekê, li ber meyzênê me deyndar nekê, di ser pirê ve me derbas bikê, deriyê cehnemê li ber me bigirê, ê cinetê li ber me vekê, di Cinnetul Firdews de di cîrantiya Muhammed Mustafa de sallallahu aleyh we sellem cihê me çêbikê, bi dîtina nûr û cemala wecihê xwe çavê me ronî bikê, dilê me geş û şayî bikê, ji me û dêwbavê me, kuflet û ehl û dost û cîranê me û çiqra kesê ehlê îmanê re, we sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyil ummî we ala alî we sahbî we sellem, welhamdulillahî rabbil alemîn, wesselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.